Li navçeya Navsûra bajarê Amedê li Sûkakevnar de karên destan herkî diçe namîne. Hosteyên karên destan ji mirina hunera destan bigazinin. Lewra dibêjin nifşên nû xûxwedî li karên destan nakin. Hostêk notsalî hêjî ji bo ku karê çêkirina xurçika hespan winda nebe li ber xwe dide. Hostê ji salên 1960 vir ve ye karê çêkirina ji çermên çêlekan, zengo, zinên hespan, pêlav û kemberan çê dike. Ben 15 yaşındaydım, işe başladım. Şimdiye kadar Ez 9 salî me ewlî diçûm qursa Qur'anê. Dûra min idî temenê xwe ya 15 salî da bavê xwe ra dest bi vî karî kir. Ji çermê heywanan kembera çê dikim. Ji xeynî min kes vî karî li vir nake. Nifşên nû xwedî li vî karî dernakevin. Zarokê min jî xwedûrî vî karî didin. Mixabin piştî min qeh hoste namîne. bu sene iş o kadar yok. İş yok, iş. Hostê amaje pê dike ku berê pelavên lastikê nebûne. Hemî ji çerman hatine çêkirin. Hostê di kargeha xwe de bi destê xwe ji qayişê heywanan, zinên hespan, bi navekê din eyara hespan, zengoyan bigirin, heta kemberên zilaman bi destê xwe çê dike. Gidi eskiden çok iş vardı. Berê me pêlava çê dikir, mirov dixistin piyê xwe lê niha beş ji bunî xemlandinê digirin. û li ser diwarê xwe dadleqînin. O için diyormuş ha. Hayvan yeri araba alıyor. Hostê dibêje berê li gundan li ber her malekî de hespêk hebû. Lê vêga seyyare hene. Teknolojiya nûjen û derketina seyyareyan karê wan jî kuştiye. Vêga karnemaye. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.